Li ser navê Sekreteriya Îmralê we hemûya bi rêzdarî silav dikim. Hûn giş bi ser sera ser çava hatine. Newroza gelê Amedê, gelê Kurd, gelê bindest, hemû hevalan û Serokê Seroka Newroza Serok Apo pîroz dikin. Destana Newroza bi hezar salan e ku ji aliyê gelên Rojhilata Navîn ve wekî cejna vejînê, berxwedanê û biharê tê pîrozkirin. Newrozayê ruhê berxwedan û vejînê yê gelên me vejand. Sembol û kesayetiyên Newrozê giyanê vê herêmê nîşan didin. Dehaq temsîla pergala şaristaniya dewletî ne. Marên li ser milên wî ku her roj mejiyê du cîwanan dixwin hovîtiya dewleta Asûrî temsîl dikin. Kawayê Hesinkar remza berxwedanê li dijî zilmê ye. Şerên olî, mezhebî û çandî yên ku 1000 sal in li Rojhilata Navîn berdewam in, derbeya herî mezin e li çanda jiyana hevbeş ya di navbera gelan de. Her ku her nasname û her bawerî hewl dide vedikişe hundirê qalikê xwe û yê din bike dijmin û bi vî awayî hebûna xwe bidomîne, dûrketina di navbera gelên me de kûrtir dibe. Nirxên me yên hevpar û çanda me ya hevpar tên paşguhkirin. Cudahiyên me wek sedema şer tên dîtin. Bi awayekî rojane israra li ser domandina polîtîkayên kevnar li herêmê karesatek bi xwe re aniye. Perçebûnên ku ji ber polîtîkayên tepeserkirin, înkar û dijminatiyê yên ku nemaze li Rojhilata Navîn hatine afirandin. Mixabin îro ji bo destwerdanên emperyal wek hincet hatine dîtin. Her çiqas şerên olî û mezhebî yên ku 300 salan li welatên Ewropa dewam kirin li Peymana Westfalya ya di sala 1648an hatibin çareserkirin jî berdewamiya heta îro ya van pevçûnan li Rojhilata Navîn ji bo gelên me bûye sedema trajediyên kûr. Lê belê îro derfeta me heye ku çand û bawerî careke din bikaribin bi hev re bijîn. Di destê me de ye ku em jîngeha şer û kaosê ya ku li Rojhilata Navîn tê afirandin veguherînin bexçeyê azadiyê ji bo hemû gelan. Em dikarin trajediyên ku li ser me tên ferzkirin berevajî bikin û ji bo gelan jîngeha azadiyê biafirînin. Niha rûpelên veşartî yên dîrokî derdikevin holê. Îhtimala aştiyê di navbera gelan de û avakirina neteweya demokratîk zêde dibe. Her ku kevneşopiyên dewletê yên Sunnî û Şia û kevneşopiyên netewperestî tên derbaskirin, derfeta jiyana azad a di navbera gelan de xurt dibe. Îro rûpeleke nû vebûye. Rê ji bo gelên vê herêmê hatiye vekirin ku bi hev re bi awayekî azad bijîn. Pêvajoya ku me di 27 Sibata 2025an de da destpêkirin armanc dike ku bingehên yekîtiyekê li gorî ruhê Newrozê vejîne. Ji bo vê yekê divê em bawer bikin ku çand û bawerî dikarin bi hev re bijîn. Em dikarin ji îdeolojiyên teng ên netewperest derbas bibin û li ser bingeha entegrasyona demokratîk bibin yek û bi hev re hebûna xwe ava bikin. Divê em vê hestmendiyê derxin holê ku em dikarin wekî di dîroka me de çêbûye îro jî li hember her cure şer, xizanî û hovîtiyê bi ser bikevin. Newroza 2026an bi hemû geşbûna xwe nûjenkirina vê dîrokê ye. Dîrok niha derdikeve holê, digihêje fersendeke mezin ji bo hişmendiya li ser bingeha nasnameya çandî ya rastîn. Wate û hêza Newrozê wekî niha derdikeve ser dika dîrokê. Newrozên îsal û yên salên pêş xwedî giringiyeke dîrokî ya bi wî avayî ne. Newroza 2026 an ji ruhê xwe ji nû ve zindî dibe, di kêliya niha de bi gaveke mezin ber bi demokratîkbûn û entegrasyona demokratîk ve dibe nûjen rengê Newrozê werdigere. Cejna Newrozê wekî di dîrokê de ji nû ve zindî dibe. Bandora xwe li dilê Rojhilata Navîn piştrast dike û careke din wekî sembola yekbûna demokratîk li seranserê herêmê rola xwe dilîze. Nûhbûneke girîng diqewime û ew ê berdewam bike. Newroz heta niha bi nirxên sembolîk dihat pîrozkirin. Niha Newroz ne xewnek e yan jî utopyayekê temsîl dike. Ew jiyaneke civakî ya pêkhatî û pêşketî temsîl dike. Newroz ew roj e ku em xwe hem ji hêla wateyî ve û hem jî ji hêla fizîkî ve nas dikin. Em xwe di Newrozê de ji hemû tekîlî û wateyên nebes ên ku bi berdewamî me aciz dikin paqij bikin û em jiyanê bi şêwazeke tekîliyê ya jêhatî bi kûrayiya wateyê bi ehlaqekî nû ya azadiyê û bi tegihîştineke estetîk a nû hembêz bikin. Em felsefeya Jin Jiyan Azadî di hemû tekîliyên xwe de bixin pratîkê û jiyaneke azad bi dest bixin. Em fehm bikin ku Newroz êdî ne hêvî, xewn an teorî ye. Ew kêliya spandina pratîkî ye. Werin em bi hişmendiyekî jêhatî û kûrayiyeke temam a wateyê bersivê bidin vê kêleya spandina pratîkî. Bi boneya cejna Newrozê di destê me de ye ku em vê salê veguherînin saleke azadiyê rasteqîn. Ji bo hemû gelên Rojhilata Navîn û kevneşopiya dostaniyê û hevgirtinê di navbera gelan de ava bikin. Em dikarin bi dawîanîna da beşbûnên etnîkî û olî, mezhebî û pevçûnên birakujiyê û bi misyogerkirina yekîtiya hemû çand û baweriyên olî li ser bingeha azadî û biratiyê vê yekê pêk bînin. Li hember hilweşîna mezin a civakî û ekolojîk a ku ji aliyê modernîteya kapîtalîst ve hatiye afirandin, me girêdayî ruhê azadiya Newrozê, çareseriyeke modernîteya demokratîk li ser bingeha siyaseta demokratîk, prensîbên ekolojîk û azadiya jinan pêş xist. Em rê nedin ku Rojhilata Navîn ku çandê diafirîne ji aliyê hêzên hegemonîk ve bibe qada şer. Wekî di dîrokê de çêbû, em dikarin îro jî bi hev re astengiyên li pêşiya vê çanda mezin ku bikare xwe bi awayekî azad îfade bike û li ser bingeha nasnameyên xwe yên rastîn entegre bibe, derbas bikin. Dema ku em nexweşiyên netewperestî û mezhebî li du xwe bihêlin û çanda dîrokî ya hevgirtinê ya hezar salan di navbera gelên xwe de xurt bikin, tu astengiyek namîne ku em nikaribin derbas bikin. Mimkûn e ku mirov bi ruhê yekîtiya siyaseta demokratîk diyarî bike. Eger em bixwazin tekoşîna hezar salan a bindestan tacîdar bikin, cihê vê yekê li Rojhilat jî, li Rojava jî ne di hawirdora çandî ya kapîtalîst de ye, cihê wê hawirdora azad a Rojhilata Navîn e. Em dikarin entegrasyona demokratîk li van axan li ser bingeha hevdîtineke rasteqîne û mirovahî, yekîtî, hevgirtin û dostaniyeke nû nûjen bikin. Ez cejna Remezanê li gelê me pîroz dikim û hêvî dikim ku ruhê cejnê aşîtî û yekîtiyê geş bike. Newroza 2026 an cara yekem e ku ji aliyê gelê me ve bi ruhê entegrasyona demokratîk, aştî û yekîtiyê tê pîrozkirin. Ez bi hemû hêza xwe piştgiriyê didim vê ruh û îradeyê û hêvî dikim ku Newroza îsal ku bi rastî jî heq dike ku wekî roja nû were pîrozkirin, di salên pêş de bibe wesîleya meşa biheybet, ez ji hemû gelên me re aştiyê dixwazim. Ez we hemûyan bi hezkirin silav dikim. Abdullah Öcalan, Girtîgeha Îmraliyê, 21 Adarê 2026.